Xezne dema we xweş be. Bi rastî dixwazim niha hûn wê zelal bikin li gor agahiyên destê we de. Hin dezgehên ragihandinê dibêjin ku civînek li Şedadê hatiye lidarxistin. Gelo ew civîn çêbûye, çênebûye û tam di wê civînê de çi hatiye nîqaşkirin? Dem baş ji we û hemî temaşevanên Ronahî TV re. Niha tiştekî wisa heye ku di navbera Qesedê û Rûspiyên eşîrê Sûrî Rûspî û di heman demê de eşîrên ku li herêmê bi giştî de di navbera Qesedê wan aliyan de şefafiyetek mezin heye. Beriya niha jî hatiye gotin û fermandarê Qesedê jî gotiye ez bi gelê xwe re pir zelal û şefaf im. Ji bona wê civînên vî rengî dewrî têne çêkirin û her hatine çêkirin dewam dikin ji bo ku herî kêm heme updatên dawî yanî agahiyên dawî yên nû ku derketine pêşe bên parvekirin, heme rewşa bi giştî wan re tê parvekirin, heme jî ji ber ku rastiyeke vê hê niha her kesî dêrizor di rojava wan de Asta yan jî şeklê ku qesedê pê difikire û rêveberiya xweser pê difikire di vê çarçoveyê de bona tê parvekirin. Fikir û nêrîna di navbera her sê aliyên qesedê, heme jî rêveberiya xweser û eşîran rûspiyên ku hene li herêmê bi giştî, çi Reqa, çi Dêrizor, çi li ma herêmên din yê Qamişlo, Hesekê, hetanî Kobanê û herêmên Firatê bi vî rengî dibin. Lê yê ku hatî gotin di hundir civînan de ku wê ti çareserî ji jor ve neyên ser herêmê, yanî ti çareserî wê li ser gelê herêmê neyê ferzkirin e û wê gelê herêmê bi xwe pêşeroja xwe hilbijêre û çawaniya birêvebirina herêmê gerek bi vî rengî be. Yanî destkeftiyên hene ku di herêmê de hatine bi dest ketine yê ku gelê ereb bê kurd bûye pêkhateyên ku li herêmê hemî yê ku bi destê xwe xistine evana hesanî wê neyên berdane. Ji ber ku di vê de gerek hinekî miro dîrokekî piçekî paş de vegêrine ji bo zelal bike em jî li gor çavkanî yan jî agahiyên ku me bi dest xistî em li gel we parve dikine. Yanî herî kêm em qala Dêrizorê bikin. Bi qasî ku gelê ereb li wê derê qurbanî û bedel dane, li vê derê ji bo ku herêm bê rêzgirkirin kurda jî bû rengî daye, kurdan daye, ereban daye. Eva wê tewîz tê de neyê dayîne ji ber ku tehdîd wê ser her kesî hebe ger ku herêm rastî êrişekê be yan jî rastî lihevnekirinekê be. Lê hemî hewldanên ku têne kirine heta niha ji bo ku lihevkirineke weke we got demic an ku entegrasyon an ku di aliyekî de yekbûn were çêkirin. Yekbûn ne wateya helandinê, tê wateya ku sazî bibin yek lê li ser çend pêvajoyan û di heman demê de li ser xalên lihevkirinê yên di navbera aliyan de ku çêdibin, em bêjin Qesedê Rêveberiya Xweser û alî dijî hikûmeta demkî an ku veguhêz ya ku li Şamê ye. Di vê de demij tu carî li tu deveran bi rehetî nayê kirin. Yan jî di nava şevekî rojekê de çavxa qurçkî vekî tu rabî tu binêrî sazî heliyane. Armanca van civînan yan jî yê ku tê kirine bê nasîn, Nêrîna heme Qesedê, heme jî ya Rêveberiya Xweser li herêmê û li ser herêmê herî kêm niha ku ji ber Ez, ez dixwazim behsa Dêrezorê bikim. Ji bo wê di wê civînê de çi hat nîqaşkirin? Yanî çima ev dezgehên ragihandinê van agahiyan belav dikin? Meseleya Dêrezor û saziyên wê vê gavê çi ye? Ew behsa radestkirinê dikin bi rastî. Niha yê ku em dibînin ez bêjim dîsa yê ku herî kêm di çarçoveya wê de nîqaşên Qesedê têne kirin yê ku em dibine agahî digirin. Nîqaşa Dêrizorê ger bê kirin wê di yek asta neyê kirine. Yanî ast herî kêm Dêrizor dema em qal bikin yek wê li ser asta Sûriyê bê kirine Dêrizor, yek li ser asta herêmê Bakur Rojhilatê Sûriyê Dêrizor di nav de tê nîqaşkirin, yek jî ser asta herêmî bi teng tê kirin. Ew jî di çarçoveya Dêrizorê bi xwe de tê kirin. Yanî eger em qala wê bikin di pêvajoya destpêkê de gerek şeklê desthilat an rêvebirina Sûriyê bi giştî were diyarkirin ji bo ku hemî pêkhate li Bakur Rojhilatê Sûriyê cihê xwe di nava vê rêveberiyê de bigirin û li ser esasî komek pîvanên ku hene Di vê herêmê de hiqûqên vî miletî ku her kes cihê xwe di nava vê rêveberiyê de bigire heye. Dêrzor jî di vê çarçoveyê de li ser asta Sûriyê yekem wê were nîqaşkirin weke asta Sûriyê giştî. Asta duyemî li ser esasê Bakur Rojhilatê Sûriyê herî kêm weke sazî ya ku em qal bikin çi saziyên îdarî çi yê xedemî çi jî yên eskerî ger ku vî rengî jî were kirin wê Parçeyek ji saziyên Hewkemê ez bi nav bikim. Hewkemê bi erebî baştir tê fêmkirin. Ez naxwazim bi kurdî bêjim ji bo ku miro tê de şaş nebe ji ber kurd û ereb vê gotinê xweşik nas dikin. Hewkema Sûriyê bi giştî şeklê hewkemê wê bi çi rengî be di hundir Sûriyê de. Li ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê di vê çarçoveyê de were nîqaşkirine. Wê li herêmê mîna ku em qala wê bikin quwetê eskerî tu qala wê bikî. Eger ku tu qala quwetê eskerî bikî di wê demê de tê bêjî Di bin çav yan jî di bin parastin û nîqaşên ku bi aliyên garantor di hundir herêmê de têne kirin di çarçoveya demcê de, di çarçoveya yekbûnê de tê kirine. Ev yek e. Ya dinê ji aliyê herêmî ve em bigirin, ji aliyê di asta teng de ku em qala wê bikin, Dêrizor gerek herî kêm. Nîqaşa ku tê kirin ev e yanî herî ku yê ku em dibînin ev e ku gerek Dêrizor parastina saziyên xwe heye weke heye bike di pêvajoya yan jî merhela veguhest merhela întîqaliyê de di dest xwe de bihêle wek vî rengî bibîne henî rewş diyar bibe li gorî ku yanî yanî mantiq vê dibêje aqil vê dibêje yê dinê wê kesên ku li wan deveran saziyên kar dikin bi hezaran însan li wê derê di nava saziyan de kar dikin çi leşgerî çi medenî çi me jî Çi be jî îdarî û xedemî li wê derê karê ku dikin wê kesên herêmê bi xwe bine. Evana di çarçoveyê ku bi lez da ser astên ku gerek li Dêrzorê an ku nîqaşên têne kirin yê ku em herî kêm ji cihên cihên ku bi bawer divîsin. Belê. Pirsa dawî ez ji we bikim. Niha Rêveberiya Xweser û Hêzên Sûriya Demokratîk çi stratejî ji bo tevahî bajaran daniye pêşiya xwe? Yanî çi Kobanê be, çi Reqa be, çi Dêrezor be, plana wê çi ye di derheqê van mijaran de li gor agahiyên di destê we de? Belê. Niha tiştek wisa heye ku herêm yan jî Sûriye hemî di rewşek aram de ye? Na. Istiqrarek çêbûye, aramiyek çêbûye? Na. Tiştekî bi vî rengî nehatiye çêkirin. Lihevkirinên bi giştî çêbûne li gorî ku têne nîqaşkirin na ev jî hîn nehatiye çêkirin. Ev jî hîn tiştek bi pêş neketiye. Wê demê yek hîna heta niha metirsiyên vê yekê hene ku şerek derbikeve. Şerekî bi taybet metirsiyên li ser aştiya sivîl yanî aştiya gel bi xwe heye yan jî em bêjin silm el ehlî bi xwe di hundir Sûriyê bi giştî li bakur rojhilatê Sûriyê û li va cihên ku qalê dikin Dêrizorê metirsiyek heye ji ber ku ji derve de gelek destwerdan tê kirin ku ev yek were kirin. Hêzên derve vê dikin û rewşa tolhildanê hêne jî li wan deveran heye ji ber ku DAIŞ li wir heye. Û li cem wan mijara tolhildanê ku întîqamê bêjim ku kesî çav xwe nagirin Kurd, Ereb, Suryan, Asûr hûn dibînin niha çi li herêmên din dibe. Ez wek mînak nabêjim herêmên din. Ji DAIŞ û kesên ku destek didin DAIŞ'î çi herêmî bin çi jî ji derve bin metirsiya ve heye. Ji bo wê ez Kurd bêjim. Niha yê ku Ti pêşketin eger ku di hundir pratîka karê ku niha tê kirin de pêvajoya lihevkirinê û danûstandinê di navbera hikûmeta veguhez û Qesedê, Hêzên Sûriyê Demokratîk û Bakur Rojhilatê Sûriyê de heyanî ku çênebe wê û şeklê hikûm, desthilat yan jî rêvebirina vî welatî neyê diyarkirin ez bawer nakim tiştekî pir guhertî yan jî stratejiyeke mezin ku niha em qalê bikin derkeve pêş. Xezne Nebî rojnamevan û him jî şopîner ji danûstandinên Bakur û Rojhilatê Sûrî hikûmeta veguhêz bo agahiyên berfireh bi me re biparvekirin gelekî spas. Serçavî.